Yesû el-Mesîh Xwedê ye. Yesû el-Mesîh Xwedê ye. Yesû el-Mesîh Xwedê ye. Bes! Ne dînî te û ne ustûrê te û ne melîkî te û ne mişmişî te û ne heno tirî te ne tiştekî te te xilas dike. Kuk! Te tiştekî xwe dînayî pîşe xwe lehbeke çi ye te xilas nake. Dike be ez ne hew û ne ew me dîsa te xilas nabe. Te xwe kirî mulhid dîsa cî te cehnimî ye. Cî te timî cehnimî ye. Heta te biftele şorê Xwedê û te çi tel kitab jî veke êkê bi te re be şorê Xwedê Mesîh e. Bes heta tu ji xwe dadixe û tu tê û tu dixwîne û tu dielimê. Bes xêrî wê tune tune bi kilama û tembîrê û şorê dibûş û xwe heznî bikim û nizam çîk. Tu xilas nabe, wano xelas tune, feqet bi xwînê Mesîh tu xilas dibê. Tehara, Tehara ne bi ew e, ne ez em xwe sinet kim xilas e pak im. Tune wano tehara, ew işî bûş mesele ye. Tehara doxê tu Mesîh qebîl kê. Tu bi xwînê Mesîh tê teherandin. Ne bi şorê dibûş, ne bi kilamê di çê dikê û tu didê kilama, ne bi şoxilî te dişoxile yo ey tiştekî din. Tu bi wê tiştî xilas nabê. Illa bi Mesîh, feqet bi Mesîh. Mesîh tenê te xilas kê. Û ekîd em dest lingê û giya jî maç dikin, werin şorê Xwedê bixwînin. Werin kinîsê şorê Xwedê bibîsin. Em dest lingê giya maç dikin. Werin bibîsin, werin heyetê xwe pê din Xwedê. Li eno wexet nika ji te re heye. 70, 80 sal Xwedê dayî te, tu vegerê were şorê gênde. Oqil çav gitiş dayî te, manê tu li ser gênde behs kê û tu gênde nas kê û tu were rêkê gênde ê rast. Ema tu eger tu kê wextê xwe dî şî bûj de tu kê derbas kê û timî pera, pere li kur in tu li wir i û pere ne li wir ne, ne li wir me û tu kê tim dû şehwetê xwe cesedî keve, ekîd tu kê tolî erê heqî wê korî xwe tu kê bidê. Te çi îş kirine, tu bi çi çi fikir pîs, çi çi tişt dilî te do pîs hotî der dikî gî heq bide. Tu darê marketê tu ji tu nikonê jê derê. Tu kê ela fotûrê bidê. Ta fotûra do tu jê der tê. Tu fotûrê nedê tune ye. Tu nikonê vê tiştî wano bi xwe re bibê ware û û û bi mol wano tune ye. Û nefs şî cam Xwedê jî wanokî ye. Wê fotûrê ta wê niko wê hîn tê do tê seclandin û tê seclandin yek gerek ji te re heq bidê. Hew jî Mesîh e. Ew ji ezmên hat ser erdê, wî heqê gunehê te dan, wî tu xilas kir û tu qebîl nakê, te serî xwe hişk kirî. Tu bes şatê re sibeh de tu şîva çêke û tu îhtîfal ke. Tu mane ça îhtîfal dike bi serî salê? Tu salê tu te Mesîh qebîl kiriye? Te Mesîh qebîl kirî ke Xwedê muxelis ser heyetê xwe heta tu were dorê serî salê ne novî xwe ne dorê serî salê novî xwe dorê Îd Mîlad e bes. Tu darwê dorê tînê û tu tu xwe sibeda re hazir dike û tu Mesîh qe qebîl nake. Tu tu Mesîh ke Xwedê û muxeles ser heyetê xwe tu qebîl nake. Tu mane çi tu vê mesrefê gî dike? Dike be misliman im, tu hîn tu di salê hicre de tu diîşê. Tu salê 1446 de tu hîn diîşê. Êwa tu ne tişt dike, xilas bi vê îdê jî îhtîfal meke. Ne bi serî sale û ne bi îd mîladî Mesîh îhtîfal meke. Tiştekî tu pê îtîraf nake, îhtîfal jî pê meke. Şeklî xwe xweş tê xiyan, ji wê tiştî re xweş tê xiyan, ne ji te re. Fe vê tiştî tişkê ew bikin, îhtîram kin û zanibin wîn çi dikin. Bes, bi xebera û şûra û felsefê zêde tu xilas nabe. Wê tiştî gişt te re ye, bes ne ji Xwedê re ye. Xwedê dilî te dixwaze, Xwedê dixwaze tu were tewbe ke û tu Mesîh qebîl ke ke Xwedê û muxelis li ser heyetê xwe. Ama na tu wana nake, te serî xwe hişk kiriye, te here jam ser hişk. Bes. Î kitabê Încîle dixwaze bixwîne, î dixwaze xwe ji Xwedê ve nêzîk bike, î dixwaze zanibe Xwedê heye, tune ye, î dixwaze zanibe î dixwaze zanibe Xwedê pîs e, rind e, were Încîle bixwîne û kitaba jî Em li ji giya re bela dikin. Bi belaş in kitab. Ji me şorê Xwedê ne ticaretê ye. Tu dixwaze bixwînê bielimê, kitabê ji te re belaş bişînin malê te, bixwîne, pirsê te çêbîn wer pirs ke, bon Xwedayî xwe ke bê rêkê li bimîne û Xwedê wana rêkê li te bimîne. Î dixwaze reqem dide yazikê û jî li ser xwest dikane reqem dide bişîne û erê min mutabaa kin jûrin manê xwest vekirî bê.